Bi destpêkirina demsala berevkirina berhemên darê zeytûnê li herêma Kobanî. Ev kargeha sazkirina zeyta zeytûnê rojane ji dehan cotkaran zeytûnan digre da ku berhemên wan bike zeyt. Xwediyê vê kargehê dide zanîn ku sal bi sal berhema zeytûnê li deverê zêde dibe. Lê di vê mewsimê de ji ber çinandina bi zû cureyê heba zeytûnê pir ne baş e. Di heman demê de li gorî wî ku ew rastî zehmetiyan di peydakirina sotemenî her wiha çêkirina parçeyên kargehê tê. Zeytûnî pir e, bes mişkiloke milet heye, ew mişkilê milet çî milet ecele dike ye, ez fehm nakim sebî çi yê nizam. Milet wextê xelxwalî nebe, niha de beref dikin, niha jî wanî tiştekî danayne, gerez va zeytûnî ku beref dibe tew hindik tew hindik be'dî sey sale be, ne niha. Zeytî niha wexta xwe merî ye berev kir. Bes wela kir ê xilxwalî kevir e, işk e em dikin av tê tune. Îro çar pênc me hezir çêbûye. Va hezirê çêbûyî em nika herine bajîr û werin. Yek. Ê dugiyan mazota me tune bû hîno me çû mazotê xelkê sobê me ji wan stand wanî hat me vê xist. Me hevalê xwe şand çû dunî til xezalê got gotî dewam tune ne saet 11 girtine dewam tune ne korona ye. Temam ji me re nifûsekê tiştekê derxin em pê komê tesbîh bikin. Wan hal birin here bine we tedî etlek çêbû dibe ez bime bajêr na. Di deh salên dawî de cotkarên Kobanê berve çandina daran va diçin. Ku li deverê zêdeyî 500,000 dar hatine çandin. Lê li gorî wan ku hejmara kargehên sazkirina zeytê kêm in. Ku ew zehmetiyan di wê yekê de dibînin her wiha ji ber nebûna rêyên derxistina berhemên wan ji zeytûn û zeytê ji bo dervayî herêmê. Ji ber wê berhemên wan bi erzanî tê firotan. Dixwazin ku biranî ticaret dervara vebe. Bes vaye. Ticaretê her tiştî dervara vebe. Dewletê mera jî îstîfadeyê dibîne. Û şe'b jî îstîfadê dibîne, feqîr fuqara jî dare dişuxulin. Hinek niha ku zeyte pir e biha be, ez îmîl bigirim mersela ez ser xwe bijîm mersela ê min tune ne jî ez îmil bigirim bedelî ku bi sê hezarî bira 6000 jî min re bişuxulin. Çira temo zeytê ez biha didime bira feqîr fuqara bira îş bibin. Li tevahî herêma Kobanê tenê sê kargehên sazkirina zeyta zeytûnê hene û bi çandina daran bi hejmareke pir pêwîstî bi kargehên zêde heye. Tê zanîn ku di nav herêmên Kurdan li Sûrê herêma Efrînê welatê zeytûnê ye û li ser asta cîhanî jî bi wê yekê tê nasîn. Lê di salên dawî de xelkê Kobanî jî dest bi çandina darê zeytûnê kiriye. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.